Navên endam û hevserokên Şanda Kurdî ku biryara avakirina wê di Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî de hatibû girtin, hatin eşkerekirin. Şande ji neh kesan pêk tê ji wan, Perwîn Yûsif, Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û Mihemed Ismaîl, Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS hevserokên şandeyê ne, Aldar Xelîl, Endamê Desteya Serokatiya PYD'ê Rîhan Loqo, Berdevka Kongra Star, Ehmed Silêman, cîgerê Sekreteriya Partiya Demokrat a Paşverû ya Kurd li Sûriyê, PDKS, Silêman Oso, endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê, Selah Derwêş, sekreterê Partiya Demokrat a Pêşverû ya Kurd li Sûriyê, Nesredîn Îbrahîm, sekreterê Partiya Demokrat a Kurd li Sûriyê, El Partî û Fêsel Yûsif, berdevkê ENKS'ê jî endamên wê şandeyê ne. Şandeyê çarê Hezîranê an ku duho bi beşdariya Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî û Rohlat Efrîn û endama Dîwana Konferansa Kurdî Îlham Ehmed civîna damezrîner li dar xist û ragihand ku tê piştî Cejna Qurbanê şande dest bi karê xwe bike. Ji bo hemû gelê me yê welatparêz, ji bo raya giştî wekî em hemû jê dizanin di 26ê meha Nîsanê de konferansa Yekrêzî û Yekhilwesta Kurd hate lidarxistin. Li gor biryarê wê konferansê çêkirin û lidarxistina şandeyekî hevbeş ji bo diyaloga bi hikûmeta Şamê re her wiha bi hemû etraf û aliyên Kurdistanî û cîhanî re bikaribin ji bo doza Kurd, ji bo mafê gelê Kurd bi taybet jî ji bo ew xalên ku di konferans de bûne biryar, xwestek û hêviyên gelê Kurd di wan biryar re dihate pêkanîn. Ev şande îro hate avakirin, em dikarin wê mizgînî bidine gelê xwe. Şande jî emanetekî mezin di sikra wê şandeyê de ye. Ji bo ku bikaribê vîna gel, îradeya gel bi taybet a ku ji wê konferansê derketî, her wiha ji bo ku bikaribê mafê gelê Kurd, destkeftiyên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê misoger bike, wê dest karê xwe di piştî cejnê de êdî dest karê xwe rasterast dike. Şanda me jî bi hejmarekî partiyên siyasî, kesayetên serbixwe, hereketa jin, hemû hêzên ku di konferans de rola xwe leyîstin û îro temsîla hereketa kurdî, mala kurdî giştî dike. Ji bo wê jî em ji niha de dibêjin bila gelê me serbilind be û serfiraz be ku em ê di demeke nêzîk de em ê hemû tekoşîna xwe, hêza xwe bikine yek ji bo ku em bikaribin mafê gelê kurd misoger bikin di Sûriyekî demokratîk de, ne navendî de, di Sûriyekî hevbeş û îradeya gelê kurd were naskirin.